Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê welatiyên Rojavayê Kurdistanê salvegera serhildana 12 Adara 2004 an li bajarên Rojavayê Kurdistanê bi vêxistina moman li pêşiya malan û dukanan û bilindkirina alên reş li ser banê malan û dukanan vejandin. Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo ya Nekesê hejdemîn salvegera serhildana 12 Adarê bi vêxistina moman li pêşiya nivîsgeha Rojhilatê Qamişlo ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye vejand. Xwecehiyên Hesekê yên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bi amadebûna endam û alîgirên Enekesê li nivîsgeha Enekesê li bajarê Hesekê hejdemîn salvegera serhildana 12 Adarê û roja şehîdê Kurdî bi vêxistina moman vejand. Xwecehiya Tirbespiyê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bi amadebûna endam û alîgirên Enekesê li nivîsgeha Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li Tirbespiyê hejdemîn salvegera serhildana 12 Adarê û roja şehîdê Kurdî bi vêxistina moman vejand. Xwecehiya Amûdê jî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li nivîsgeha Xwecehiyê li bajarê Amûdê hejdemîn salvegera serhildana 12 Adarê û roja şehîdê Kurdî bi vêxistina moman vejand. Xwecehiyên Til Temr û Zirganê yên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê serhildana 12 Adarê û roja şehîdê Kurdî bi beşdariya cemawerên Kurd li nivîsgeha Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li bajarê Til Temrê bi vêxistina moman vejand. Xwecehiya Girkêlegê jî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bi amadebûna endam û alîgirên Enekesê li nivîsgeha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hejdemîn salvegera serhildana 12 Adarê û roja şehîdê Kurdî bi vêxistina moman vejand. Herwiha Xwecehiya Sinciq ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê hejdemîn salvegera serhildana 12 Adarê û roja şehîdê Kurdî bi vêxistina moman li devera Sinciq bi ser Qamişlo ve vejand. Biryara îro şemiyê 12 Adarê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê salvegera serhildana 12 Adarê li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê li ser gorên şehîdan vejîne û seredana mezarên şehîdan bikin.